li navenda Jigerxwîniya çand û hunerê li bajarê Tiltemer, Birêz Abdilbarî Xelef semînarek pêşkêş kir li ser dîroka şûreşa Şêx Saîdê Pîran bi navê Komela Soparto ya dîrok û folklorê Kurdî û bi beşdariya hêjmarek ji kesên rewşenbîr û nûnerên tevgera siyasî Kurdî. Adîtir mentıqa ku serhildanê çi bû temam Kurd bû. Di vê semînarê de Abdilbarî bi dirêjayî axivî li ser şoreşa Şêx Saîd. Sûda ji vê semînarê yek got em dîroka xwe zengîn bi serhildan û şoreşa nas bikin û em zanibin got baf û kalê me çavê xwe negirtin û ranezan li ser wan zolm û zorê got dijminê wan li wat kirin. Adîtir çi şoreşa hebe çi serhildana hebe sedemê têkçûna wê hene. وەک مەعانی زمان جی سەدەمەکێ سەرۆکە ji sedemê têkçûna serhildana Şêx Saîdê Pîran nehevgirtina milletê Kurd bû. Sûda ji vê semînarê em dixwazin got milletê me îro di xan wek got bêje di merhelak deqîq di derbas dibe ew merhela got wê guhertinin seroket Sûrî çêbê em dixwazin got tevgera me siyasî milletê me سازگەیمەنی civaka sebîl rewşenbîrê me em giş hev bigirin û em bi dengekî doza mafê xwe bikin ji bo xatirê got wek got li berê li serê me hatiye we got şoreşê me serhildanê me berê têk çûne em vê neqlê têk nerin em serkevin. û her wiha Birêz Kamîran Şêxo rêvebirê navenda Jigerxwîn axivî li ser giringiya naskirina şoreşa Şêx Saîd. Ji vê semînarê hat xuyakirin êşê got gelê me Kurdistana Tirkiyeyê de serhildana Şêx Saîdê Pîran li derbas bû û êşa got ham Kurdistana Sûriyê tê derbas bin ew êş nedûrî hevin bi rastî yek sedemên sereke gotim Kurd têk diçûn neyekrêziya wan şixwe li Bakurê Kurdistanê wê gavê ew bû di wextê wê serhildanê din hal Kurdistana Sûriyê jî bandora vê neyekîtiyê û vê perçebûnê bêtir êşê me kûrtir dike. û her wiha Birêz Azad Haco balkêşî da vê semînarê. Mere dîroka kesê ê pêş nazike bê çi ji qediya Kurdî pêşkêş kirin zanê wek dibe wek wî gotiye yani wê wextekê dwar zanê got meselen zarokê me ji ber karê me fedînekin zanê ji ber jiyana xwe di ber qediya Kurdî de da. Hêjaya gotinê navenda Jigerxwîn berdewam e di çalakiyên xwe yî rewşenbîrî. Dara Abdo Ark Tiltemer.